Sînatorekî Emrîkî daxwaz ji Trump kir ku êrîşeka bihêz li ser rejîma Sûriyê encam bide. Di twîtekî de li ser rûpela xwe ya Twitter Lindsey Graham, sînatorê Emrîkî daxwaz ji Serokê Wîlatên Yekgirtiyên Emrîka Donald Trump kir ku êrîşan li dijî rejîma Sûriyê encam bide. Piştî ku Wezareta Derve ya welatê wî bi karanîna çekên kîmyawî ji aliyê rejîma Sûriyê ve li dijî welatiyên sivîl li Sûriyê eşkere kirî. Di twîta xwe de Graham got ku dem hatiye ku cîhan li ser binpêkirinên ku ji aliyê rejîma Sûriyê ve têne encamdan raweste. Navborî serbar kir ku ewî daxwazî ji Serok Trump kiriye ku hizra êrîşeke bihêz li dijî rejîma Esed encam bide. Her wiha got ku ew ê doseyê bi biryar pêşkêşî Encûmena Pîran ya Emrîkî bike û tê de wê behsa rejîma Sûriyê wekû tawanbarên şer wesif bike. Her wiha sînatorê Emrîkî pêşbînî kir ku wê piştgirî ji aliyê her du partiyan ve ji biryara wî ve were kirin. Di hefteya borî de Wezîrê Derve yê Emrîka Mike Pompeo ragihandbû ku Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka doseya bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê ji aliyê rejîma Sûriyê ve tekez dike.